Di sala 2020 de qed behsa pêwendiyên Tirkiye û Yekitiya Ewropayê nayê kirin. Û ger wisa berdewam bike, sala 2021 jî bo pêwendiyên her du aliyan geşbîn nîne. Zaten Türkiye Avrupa Birliği ilişkileri şu son dönemde Jihwa pêwendiyên Tirkiye û Yekitiya Ewropayê di vê heyama davî de qet nabe cihê nîqaşan jî. Ji ber ku ne danûstandin, ne jî li ser xalên endametiyê tu hevdîtin çê nebûne. Di vê aloziya heyî ya di navbera Fransa û Tirkiyeyê de bêguman dê Fransa serkeftî be. Ji ber ku endama Yekitiya Ewropayê û Almanya piştgiriyê dide. Niha bi rastî jî qeyraneke diplomatîk di navbera Tirkiye û Fransayê de heye. Ev yek di civînên bêyên Yekitiya Ewropayê de û sala 2021 de dê serê Tirkiye bihêşîne. Her vaha rayedarên Almanya ku serokê heyameyê Yekitiya Ewropayê ne, piştgiriya xwe ji bo Fransa û serokkomarê vê Macron ragihandin. Û ji ber gotinên dijî Macron, serokkomarê Tirkiye Erdogan şermezar kirin. Ji ber vê çendê jî PISPOR dibêjin her çi qas bi Yunanistanê re pêngavên asayîbûnê bên awîtin jî aloziya bi Fransa û Almanyayê re dê serê Tirkiyeyê bihêşîne. Vural êrişmiş. Kurdistan 24, Enqere.